Sîsyan û jor de jî ku hûn cem me niha me tebeqê çêkiriye, tebeqê me herma heq in. Di vir de jî dor de ji me re îspat dibe ino nexweşa me cem wê neqail riewî jî hene. Temaşevanên hêja ev 22 roj in Kobanê di nav dorpêçekî giran de ye. Gelek cara me behs kiribû ku gelek cureyên derman li Kobanî nema tê dîtin. Di nav dermanxaneyên Kobanî de, di nav xesteyên Kobanî de gelek cure hene êdî xilas bûne û nikarin peyda bibin. Gelek kes hene, dayik û bavên bi temen mezin bi taybet ku pêwîstiya wan bi derman heye. Li kêlek min dayikeke ji Kobanî ye ku kanser pê re ye. Kêlek wê nexweşiya şekir û zextê pê re heye. Pêwîstiya wê gelekî mezin ku derman pêgihêje wê heye. Pêwîst bû beriya 15 rojan dermanê xwe bigirta lê ji ber dorpêça li ser Kobanî ku nahêlin tu derman derbasî Kobanî bibe, ev dayik heya roja îro bê derman maye. Em zêdetir çîrokê û helwesta wê ji wê nas bikin ya dê kerem ke ji me re bibêjin. 15 roj in tu bê dermanî, curet negihîştine ye, tu ji me re rewşê xwe bibêje. Ez nexweşiya min nexweşiyeke giran e. Ez va 15 roj dermanê min negihîşte min. Ala esas ku 15 roj berê min negihîşta. Dor me pêç dorpêç in. Em ne derman heye, ne derze heye, ne tiştek heye. Em wanî di nav de rûniştine. Û bi me lazim e ê hevalê min pir in, ne ez tenê me. Hevalê min bi vê nexweşî pir in. Kobanî de pir in, bav jî hene, dê jî hene, xestê tijin e. Gî bê îlaj in, gî bê derman in. Ma işte em hêviya me ku derman rê vebe, ku derman ji me re were em îlaj birin, em ber vî hovin. Wekî din tu çi bêjim? Belê. Ya dê ez dibînim yanî nexweşî ev nisaxiyên te nikaribûn ku moralê te bixîne ya wisa tu bi hêz diaxivî. Ya nexweşî xwe ez nexweşî natirsim. Nexweşî Xwedê daye min e ez bi wê qebûl im. Bes çetnê min tê ku derman me qut bî. Ku dor me pêç dorpêç e em li xwe heyrî ne em şaş bûne. Na dermanî me vata û derziyê me û îlacê me vata van mirazê Xwedê ye. Yanî merî jê aciz nabe. Bes aciziya me ji ê dor me ku li me wanî kirin dorê me pêçan ku em li vê derê bê derman hiştin em li vê derê wanî ew man neçar man em nikarin dermanê xwe îlacê xwe wînin. Hevalê me pir in ne ez tenê me hevalê me di vir de pir in gî bê nexweşî ne û gî bi hacî dermên in bi hacî derziyan in.